Dem baş rêzdarên hêja. Wek hûn dizanîn mijarek ya penaberiyê heye di qeyda xwe ya pêşiya vê de me hinek ser wê em sekinîn. Çarçoveyek me kir. Ev mijarek hem di Rojhilata Navîn de hem jî seran serê dinyayê mijarek gelek gelek girîng e. Ji ber wê em dixwazîn îro vê mijarê ez ne tenê bi hevalekî xwe re yê ji welat hatî, du sê sal hatiye, pirsên serê wî de nermtir in, xweştir in, nêzîktir in. Ez ji dervê welat im, ev çend sal e. Ji ber wê ez tansiyona welat çi ye, ez wê gelek nizanim. Nû hevalê me hinek pirs me bike û li gor wa pirsa jî em ê bixwazîne piçek çarçove bikî jiyana vê de çane, ez jî hinek serpêhatiyê xwe ji we re bêjime. Belê gelek spas. Ez dixwazim tu li ser ziman, elimandina zimanê farklî tu ji min re bêjî. Yanî belê. Yanî ziman yanî ziman em her dem dema em dest di zimanê dikîn yanî divê ew xalek ser bi xwe be. Yanî tiştek gelek gelek cuda bi çavek cuda lazim e em lê binêrîne. Yanî ji bo penaberekê ziman destpêka her tiştî ye. Yanî ziman ne tenê tu aliyê teknîk ve tu hinek peyva dielimî, ji wê gelektir tu hem peyva dielimî hem tu zanî tu fêrî dibî ku hevoka çêkî, cumleya çêkî. Di wê de jî tu têkiliyekê di çanda xwecihî de ya serdest de tu têkiliyekê danî. Yanî ziman di wî warî de mînak dibêjim ji bo Kurda piçek ziman zehmet nînin ji ber çi çunku zimanê ji dervê zimanê xwe yê zikmakî yanî em dikarin bijin her çar beşê welat de her kurdek ji dervê zimanê xwe zimanek dî dizane ji ber wê dema biçê wek deverên din yê welatê xwe wa zimana li gor yê Yek zimanî baştir fêr dibe çunku tecrûbe kiriye. Di ziman yanî taybet li ji dervê welatê mirov eger mirov jiyaneke bike di wê dê de rolek gelek gelek girîng dilîze ku tu bikarbî ji xwe re jiyanekê danî, tu bikarî karekê peyda bikî, tu bikarbî gelên xwecihî re yên niştecih re tu bikarbî têkiliyek esasî ava bikî. Di wî warî de ziman gelek girîng e. Belê ziman aslında Serê entegrasyonê em karin bêjin ne wisa? Yanî peyvek rastî jî gelek cihê xwe de entegrasyonê re ziman yanî rolek sereke dileyîzê. Ji ber wê jî beriya niha jî me hinek yanî vîdeo xwe de hinek ez ser vê mijarê sekinîm. Li aliyê lê dimînim aliyê Flandernê, aliyê Flandernê Belçîka. Vê de jî partiyek ya siyasî heye serdest e. Ew gelek gelek girîngî dide zimanê. Yanî ji bo wê jî budçe gelek gelek cidî vedixetîne. Rêjeyê jî gelek bilind digire. Yanî hinek tasnîf jî kiriye. Yanî kesê kêm bizane yanî gur lêkolînên hatin kirin jî kesê bizane bikar bi zimanê biaxive zûtir zûtirîn dem de dikare xwe entegrê çand û kultura vê de bike. Yanî entegrasyon hûn dikarin yanî beşek cidî ya psîkolojiyê ji xwe re fêm bikîne. Dema tu entegre dibî di aliyê hişê xwe de tu gelektir dikarî mêzînekê ava bikî di navbeyna xwe de û navbeyna welatê xwe de. Yanî du alî yê wê girîng heye. Yanî di wî warî de yanî wek te jî gotî yanî entegrasyon re girîngiya ziman gelek gelek heye. Belê. Ziman û psîkolojiya li ser însan û ziman têkîldariya wê dikare ji me re biçe kêmtir? Yanî ziman zindiyek yê serpêhat yanî zindiyek ya. Em dikarin bêjin tesîra ziman ku zimanekî nû yek bielimê tesîra wê psîkolojîk çi ye? Yanî kesê fêrî ziman dibe fêrî tecrûbeyekê dibe esas. Yanî ew ziman me ji ber wê got aliyê wê teknîk heye. Yanî mirov peyva hîn hînê peyva dibe. Mirov hinek hevoka dikare rêz bike û li gor wê merema xwe bîne ziman. Ev alîkê wê teknîk e. Lê bes alîkê wê psîkolojîk yê ruhanî yê ez bêjim emosyonel. Yanî di wê de rolek dî yê zimanî heye. Dema tu di çavên din yanî mînak dibêjim hin peyv hene Hollandî de an jî Îngilîzî de Almanî an Fransî ferq nake. Di wan zimanan de hin peyv hene li cem me ew peyv nînin. Yanî di wa yanî tecrûbeyên me nînin. Yanî peyv xwe bi xwe jî yek koma tecrûbeyekê ye, konseptek e. Yanî mesele ji ber wê ew bîwêjên me, gotinên pêşiyên me girîngiya wê ji gelek dema ji wê de derdikeve. Yanî çiqas cem me hinek biwêj hebin. Pêşgotin hebin, pêşiyên me ji me re gotibin wek tecrûbe, wek mîras mabin, di heman zimanên din de yê Ewropî de jî ev jî heye. Vêca em çi dikin? Em sûd werdigirîn li wan. Yanî di aliyê mînak dibêjim me yê di vê vê mijarê de, di vê qadê de yê hinek lêkolîn kirîn, gelek dema vê jî dibêjin tu çiqas ziman bizanî tu ewqas însanê dizanî, tu çiqas zimanê bizanî tu ewqas dizanî çand di çi ye. Pirsgirêk hebe eger pirsgirêk hebe lazim be tu serwext bî yanî tu wê pirsgirêkê danê piş xwe rola zimanên din gelek heye. Çunku tu ne hêdî bi zimanê xwe tu bi zimanên din jî difikirînî û ji ber wê jî tecrûbe ez bijim serpêhateyên wan zimana tu tînî dikî nava têkiliyên xwe de û bi wî awayî jî tu pirsgirêkan çareser dikî. Pekî pirsa min dî jî li ser aliyê îş, îş dîtin ve, meslek ve, yek meslekê xwe çawa karî li vê rê bi kar bênê, çi lazim e, çi hewceyî heye? Yanî yan eger em destpêkekê bikî ew destpêk herdem wê em ê ji. Yanî hem ji rexê akademîk ve hem ji rexê teknîkî ve yanî Niho xwediyê çi meslekî bê yek çawa kare li vê rê bi kar bêne? Yanî niho mesela mînak dibêjim ez gelek giringiyê didim vê mijare yanî ya kesekî xwedî dîploma ye dîplomaya ez bêjim lîsans heye ya masterê heye tê vê dê divê ew dîploma di dest di serî de ji aliyê rayedarên dewletên çûyîn wê dê bê naskirin yanî wê wek hev bibîne. Yanî dîplomayê te standî li welatê xwe û dîplomayên vê dê kêm zêde wek hev bin. Yanî ew destpêkek gelek girîng e. Eger ew hat erêkirin, hat qebûlkirin, piştî wê li gor wî zimanî, mînak dibêjim te sosyolojî xwendiye, tu tî vê dê, sosyolojî gelektir lêkolîn jê re lazim e, gelektirîn fêmkirin jê re lazim e. Tu bikar bî bikevî kûratiya çanda xwe cihî de. Da ku tu bikarbî têkiliyek baş di çanda heyî de tu bikî wê dê ziman sereke ye. Yani rola ziman wê dê sereke ye ku tu bikarbî fêm bikî gelo ev gel çi xemên wa heye, çi pirsgirêkên wa heye. Yani ev jî yani lêhûrbûnek cidî jê re lazim e. Yani tu fêrî ziman dibî, tu di nava çanda wa de tu mezin dibî, tu guhdarî stranên wa dikî, tu guhdarî helbestên wa dikî, pêşiyên wa çi şer kiribin, çi nekiribin, tu wê dê têkiliyekê ava dikî. Yani yê kesên ji bo yê akademîk bêjim zanko derxwendibin bên vê dê zimanî lazim e baş fêr bibin, di heman demê de vê çanda heyî jî ya xwecihî jî baş fêm bikin. Di aliyê teknîk de mesela dibêjim hin kes hene karûbarê elektrîkê dikine an yê avê tesîsat va va kara dikine rastî jî wê dê yanî astekê bikarbin eger zimanî fêr bibine ez bawer dikim ew insan wê bikarbin demek zû jî wê yanî wê wê karekê peyda bikin û yanî berjewendiyek berjewendiyek baş jî wê bikarbin jê bigirine. Belê. Pirsa min dî jî ya kulturel yanî bi topluma Ewropa re ya dewleta Belçîka re em bêjin yanî danûstandin, germahî, nîzekayî, dûrayî hûn çi difikirin di vê derheqê de? Yanî bel. Kultur û çand û nîzektiya însana, dûrîtiya wa, germahiya wa çawa ye? Yanî ez tecrûbê xwe bi xwe bêjim yanî gelektirîn Ya herî rast ez bêjim tecrûbeyê her însanî kirî heqîqet ew jî ew e rastî jî ew e. Yani eger ser esasek baş heqeten mirov têkiliyek baş tecrûbeyê xwe re bike û mirova raber bike yani mirov dikare wê wek pîvanekê jî qebîl bike. Di yani Di serê min de dema beriya ez têm yanî Ewropa wek xwendevan di serê min de şeklekê kesekî Ewropî hebî. Rastî jî belkî jî tesîra filîma gelek ser me bibe, tesîra rêzefilîma ser me bibe. Yanî wek me bi xwe jî yanî ez vê wek rexne jî xwe rexne jî dikim. Wek efsanekî ji bo me hatiye serê me de çêbûye Ewropa. Yanî me jî piçek gelek şeklî û. Gelek wilo hatiye gotin jî rast e ji tê filîm jî hene rast e. Feqet gelek wilo yanî ji rexê pozîtîf ve gelek li Tirkî anlayîşeke wilo jî heye yanî li welat ya da însanê meydî. Gelek profîleke pozîtîf hatiye çêkirin. Ez dixwazim tu behsa wê. Yanî ez profîla xwe bêjime. Di nivîsîkiya xwe de di malpera xwe bi xwe de jî me ev nivîs nivîstibî. Bi rastî jî belkî jî yanî Dirusttirîn nivîsa min di jiyana xwe de cara yekem nivîsê ew nivîs bîn yanî rêzenivîsekî me heye li ser websîta min hevalên bixwazin vekînê jî dikarin lê binêrine dikarin wergerîne îngilîzî hatiye nivîsandin. Wê dê ez demek ez çûm beriya niho 4-5 sal ez çûm Kanada bû du heyva sê heyva ez çûm Kanada. Cihekê riniştim min avek xwest kesê li wê dê riniştî Kanadî ye gencek gelek hêja ye. Ew av da dest min got kerem bike birê min. Yani ez mam şaxis rastê. Yani ev jî yêne ez xwe rexne dikim ez vê ne tiştekî erênî vedibêjime. Ew gotina birê min yani îngilîzî gotî my brother. Yani ewqas eşq ewqas bi can got ez gelek gelek pê kêfxweş bîm. An jî ez dema min zankovê de dixwenda bi mamostayekî xwe re wî demî piçek cizîrê nexweşî hebîn insan Rewşa we gelek gelek ne baş bî. Min ji mamostayê xwe re got, min got ez rewşa Cizîrê gelek ne baş e, ez niho nikarim xwe bidime dersên xwe. Yanî rewş rastî jî ne baş e. Mamostayê min girî. Yanî ez mam şaxis, mamosta, profesor hişk xuya dikira. Îd jî ji derve te dema lê dinêriya yanî jinek zêde zêde Yanî ji xwerazî xuya dikir û lê bes di danûstandinê xwe di dema min jê re got ez yanî nikarim bêm tevlî dersê te bibime. Çîroka welat bihîst kire girî ez gelek mam şaxis. Mînakek dî ez dibêjim dîsa ev hemî profîlên yanî me serê xwe de tişt ava kirine. Ez û ez û keça xwe em cihekê bîn. Cihekî yê ez entertainment cihê yê keyfxweşiyê bîn. Zelamek Îngilîz hat xwe nêzîkê me kir me hinek axaft pê re. Yani keyfxweşî gelek xweş hebî. Rastî me welek hev pir yani gotinên xweş yani danûstandinek xweş di navbena me de çêbî. Piştî wê destê xwe kir berîka xwe de tiştek perek biçûk jî bî. Da keça min ez mam şaxis ya min got ev tişt tenê Kurdistanê dibine yani ev tiştên he yek Ewropî yek Îngilîz çawa vê tiştê bike. Lê bes min dawiyê fêm kir ew resmê me di serê xwe de çêkirî yani ew taybet filmên Amerîka ez yani sernavê xwe biaxivime ew şekl û şemale hatî kirin wê de yek Ewropî dayê raber kirin ew zêde cidî ser me hebî lê piştî me ev mînakên hev dîtî min Di gotarên xwe de bloga xwe de jî me ev nivîs ser malpera xwe. Ez gihiştim yanî heqîqetekê ne yanî ew insanê tu dibêjî ew ê cemidî, sar, bêhês, bêhîs yan tiştek welê nînin. Ha Insanên yê welê neyî jî hene, hene. Gelek gelek jî hene. Lê bes ez dibêjim gelektirîn insanên baş hatiye ketiye rasta min. Ez karim vê jî bipirsim, yanî li ser nîjadperestiyê, li ser rasîzmê tu çi difikirê li vê dirê? Yanî ji bo xerîbekî ev der çawa çawa ye? Yanî yanî mixabin yanî rastiyek kûlê heye yanî kesê dûbendiyê dike kesek naxwaze yanî yanî em gelek dema nirxandinek kûlê dikîne belkî jî esas jî ne xirab be yanî nirxandinê mirov bikê jî wê ne xirab be. Di çi halê ve mesela em çi dibêjîne em bêjin mesela dewletên Ewropî gelektir serdestiya xwe kirine. Yani 200 300 sala ser cîhanê serdestiyek gelek gelek mezin kirine. Cihê çûyîn wê de jî rastî zanîna ça insanî bixin bin kontrola xwe de. Pêşiya wê heta dîsîplînek heye ji re dibêjin antropolojî. Ez şoş nebim ew antropolojî dîsîplînek ji mêtîngeriyê yanî ji sömürgê dest pê kiriye. Beriya dewletên mêtînger biçin cihekê dagir bikine antropolog rêkirine wê dê. Ew antropolog wek lêkolîner çûne gunda mane, bajara mane, guhdarî stranên we kirine, guhdarîn ez bêjime qesîdeyên we kirine, vekirine hûn kî dide ziravîn, hûn kî dide zexmîn, hemî hatine qeyd kirine, anîne bi rêka zankoa weşandine û dane hin dewleta, wa dewleta jî li gor wa sahê de ew tiştên hatî kirin ji xwe re. Polîtîkayek raber kirine û gor wê jî mêtingeriya xwe kirine. Niho ev dibistan, ez bêjim te ev çanda serdestî ya li Rojhilata Navîn ya ku em gelek ji xwe hez nakîn jî li gor hinek lêkolînera xwe dispêrê vê. Yanî Ewropî xwe gelektir dikarin yani insana bikin bin kontrola xwe de rê û rismalê wê bêhtir dizanine. Ji ber wê jî dema em tînin vê dê em gelên vê dê yê wek xwe dibînin wek me sade ne em dimînin şexs. Yani em bijîn ya em jî wile difikirîn ne. Ew jî wek me difikirîn ne. Yani esas ti ferqa me nînin di nava hev de. Ê çima me fikirandiye? Yani wî alî ve xweş e ku tu vê tiştê vê de tecrûbe dikî. Lê mixabin rastiyek jî heye vê de. Yani kesê nijadperestiyê dike ferq nake jî ku nijadperestiyê dike. Ferq nake ku dubendiyê dike. Tu jê re dibêjî yani tu ev tişta tu dibêjî ne baş e bêjî ama wile ya. Yani ew qas pejirandiye, ew qas qebûl kiriye di nava xwe de, vê wek nijadperestî jî nabîne. Di vî milê de car cara pirsgirêkên me çêdibine. Lê ruxmê va pirsgirêka jî yani ez bi xwe bawer im yani gelên vê dê yani Alîkiyê heyî gelek paqiş dinirxîne, aliyê dî jî ser de difikirîne ku eceba rast dike an xelet dike. Tabî mirov hev perwerde dike, dero mirov diçe wê dê mirov jî perwerde dibe, mirov jî insana perwerde dike. Dero gelek biyanî lê neyî wê derê hişk e. Dero gelek biyanî lehî navbeyna gelê xwecihî de û gelê biyanî de navbeyna de têkiliyek xweş heye. Yani ez dikarim serpayeteyê xwe bi vî rengî bêjim. Pirsa Mîdî jî ez bawer dikim ya ku herî gelek tê meraqkirin jî ew e. Ji aliyê ekonomîk ve ev der yanî Ewropa çawa ye? Yanî aliyê ekonomîk bi rastî mesele yanî ez bêjim eger rojane ez vê têkiliyê gelê me yê Bakurê Kurdistanê re taybet ku Bakurê Kurdistanê re ez diaxivim Tirkiye hevalên min yê Tirkiye yê Tirk re hevalên min yê li Bakurê Kurdistan dema ez gel wa diaxivim e yani ev mijar gelek gelek tê axaftin. Aboriya vê dê, ekonomiya vê dê ne gelek gelek baş e. Aboriya welat ya Tirkiye ya Bakurê Kurdistanê ne baş e ji ber wê gelek vê dê baş tê dîtin. Yani xeyalek heye, resmek heye, bi rastî min bi xwe yek û yek ev tecrûbe kiriye. Yani bi trênê de mînak bêjim me ciwanek bajarekî yê Bakurê Kurdistanê hatibî. Me pir axivt got me erdê xwe firotiye zat me vêdê lê dawiya dawiyê de ez bîm karkerek vêdê. Ama wêdê erdê me hebî min dikariye ez erdê xwe cûtê xwe bikîme. Min got keko te ça difikiranda gelo yanî çi teswîrek serê te de hebî? Got gota wî digota dema ez hatîm vêdê min digot qey yanî pere peydakirin gelek hêsan e. Got yanî ev Di kampa de ez ê bimînime, entegrasyon heye. Ez bêjime hin dera yanî wek bêjime nijadperestî dibe car caran yanî min hîç haya min ji van tiştan nebî. Min dixwest yanî min digot ez ê bême û tenê ez ê pere peyda bikim û ez ê vegerim welat. Yanî kesek tenê xwe kar bike Yanî bêjim wek karmendekê an jî wek cihek hefteyê pênc roj ra cihekê kar bike ez bar nakim bikar bi tiştekê bide aliyekê. Du kes bê dikarin vê bidin aliyekê lê ew du kes jî mecbûr in kar bikin. Yanî jin û mêr kar dikin yek şev kar dike yek roj kar dike car cara hev jî nabînin. Yanî sîstemek zêde zêde hişk ser mirov disekine jî heye. Taybet di nava fabrîkayê de min bi xwe jî kar kiriye. Pênc deqe mirov dahî car cara tê hesabkirin. Pênc deqa te kiribê şeş deqe ser ser usta tê te pirsiye çima tu dereng mayî. Yani ev xwes kontrol ev xwes ser mirov disekin heye. Lê Yanî ew kesê bê yanî ji ber sedemên aborî yanî ez vê pêşniyar dikim bila vê dê yanî bi wî ew şeklî û serê xwe de teswîr kirî bi wî şeklî teswîr nekin. Vê dê şixul heye, cidî heye, gelek vergî hene, gelek mirov vergiya didê. Bêjin ya mesela mirov biçe Ewropa mirov ji xwe re her derê bigere. Rast e. Mirov dikare ji xwe re her derê bigere. Lê bo gerê jî pere lazim e. Yanî divê perê te hebe heta tu bikarî bigerî. Gelek spas ji bo bersivê te. Spas xweş her hebîn.